baş bû gişa. Hey puêr ella. Gelek zimanên ji hev cuda xwe dispêrin camên rawestgehan. Piraniya rêyên rûniştî nizanin dê roja din çi bikin û çawa xwe ji gunehan bişon. Hinek ji trênan peya dibin, hinek siwar dibin, Zêbênêso dibêje. Li ser rêyekê ji yên Ozbekistanê destê me ji hev bûn û dengê min ket. Têra hêstirekê berçavka xwe tenik hildide jor, li min dinêre. Mişandiye dû diya xwe. Tu çi dibêjî? Dê bê lê na. Lorîn ya Amerîkî dereng hat. Girî di çavan de dixwaze zûtir vegere. Birayê min li Bexdê hatiye kuştin. Hangê Srî Lankî dest li masê dixe îro çaya we li ser min e. Mojgan li bende minalekî ye. Zane çi di xewnên xwe de dibîne, ji çi ditirse, ji çi natirse, ji çi hez dike, ji çi hez nake, kê nas dike û kê nas nake. Destê xwe dide zikê xwe. Beyanî te dibînim û li min dizîvire. Menzûr diltengî Kurdistan im, nezanim key twanim birom û. Dragîsa çakêtê xwe yê sor pêş min dike. Min doh kirî. Çakêtê min î herî xweşik dema li Kosovo bûm bi mala min re şewitî. Min nema kariyekî xweşiktir bikirim ne maleke din ava bikim. Çakêtê min î spî li min e. Hat ber çavên min çawa qehwa te bi ser de rijî û qedeha avê şikest. Flera olika språk lutar sig mot hållplatsernas glasväggar. De flesta som sitter och väntar vet inte vad de ska göra nästa dag och inte heller hur de ska rena sig från synderna. Några går av tågen, andra stiger på. Zebenesso säger. På en av Uzbekistans vägar skildes våra händer åt och min röst gick förlorad. Hon lyfter upp de tunna glasögonen lagom för en tår. Hon ser på mig. Jag har skickat efter min mor. Vad tror du? Kommer hon? Lorin från Amerika kom sent och hade tårar i ögonen. Hon vill gå hem tidigare. Min bror har blivit dödad i Bagdad. Hangi från Sri Lanka slår handen i bordet. Idag bjuder jag er på te. Dragisa visar mig sin röda jacka. Jag köpte den igår. Min allra finaste jacka brann med huset när jag bodde i Kosovo. Jag kunde inte köpa en finare jacka och inte heller bygga ett nytt hus. Jag har på mig, jag har på mig min vita jacka. Jag minns hur ditt kaffe spilldes över den och hur vattenglaset gick i kras. Nehatinê te û pireyên vî bajarî ji jimartinê pirtir in. Wek ku hema niha tu hat û min derî venekir. Kursiya min ya li xwaringehê. Dibe deh salên din jî neyim çîrokên we. Min di ser xwe re bavêjin sênîkeke vala li ser wê masê. Rojnameyeke ji 110 salan de fotografek tê de ye. Hîn tu ciwan bû û kenê te yî zelal lêvên min birin. Hevalên min xweşik in. Yên ku nema zanim li ku ne, bi zarok in an na, sax in. an mirî. Kurbayên ku çermê min zuhatir dikin, siyeke giran bi ser te de vedigirin û destên te û destên te weke ku du darên hişk bin ji ser milên min têne xwar. Pêxwas, nema rûyê min ji tu rexan ve hiltê. Mirina xwe ji we distînim, ji deriyên kilîtkirî re verê dikim, hûn ên ku ne di wan deriyan re hatin, ne çûn, ne jî dengê kilîtan guhên we dêşînin. Din frånvaro och denna stads broar är mer än vad som går att räkna. Precis som om du skulle komma nu och jag inte skulle öppna dörren. Min stol som står i köket. Det kan hända att jag inte tar del av era berättelser 10 år framåt. Bry er inte om mig. En tom tallrik på bordet. En tidning från begynnelsen tid. Det finns en bild i den. Du var fortfarande ung och ditt klara leende förde bort mina läppar. Mina vänner är fina. Mina vänner som jag inte längre vet var de finns. Om de är havande eller inte. Om de lever eller döda. De nordliga vindarna som torkar ut min hud mer och mer kastar en tung skugga över dig och dina händer faller som två torra pinnar ner från mina axlar. Barfota. Livlösheten har brett ut sig i mitt ansikte. Jag tar min död från er och skickar den till de låsta dörrarna. Ni som varken kom eller gav er iväg genom dessa dörrar. Ni som inte störs av ljudet från nycklarna. Zarokên welatê min in, pêl keviran dikin, bêtirî spîndarekê xwe hildidin, dibêjin, Va em jî bilind in. Hêdî hêdî werin, Xwedê li vir di xew de ye. De är mitt lands barn. De trampar på stenar, reser sig högre än aspar. Titta också, vi är långa. Gå med försiktiga steg, för här sover Gud. Zor spas. Em îro li Kopenhagen beşdarî şevek helbestê bûn. Bi rastî şev xweş bû bi beşdarbûna gelek guhdar guhdarên baş hatibûn. Kurdê me li Danimark dijîn li vir ciyê kêfxweşiyê bû ku ez jî beşdar bûm. Ew di navbera pena Swêdî û pena Danimarkî de bû. Bi rastî zor xweş bû. Ez bi xwe kêfxweş bûm ku ez jî li vir im û em spas dikin û bi hêviya ku gelek çalakiyên wisa çêbibin li vir û li Swêd û li her dewletê Ewropa. Li Kurdistana Sûrî rewşa zimanê Kurdî wek xuyayê wek giştik zanin di rewşeke ne baş de ye. Ziman her tim qedexe bû û niha jî ne zêde baştir e rewş. Lê bi her halî me bi dest xwe ve anî, me karîbû em piçekî xwe fêrî zimanê xwe bikin ê nivîskî û wekî dî jî em li bende ne ku rojên ji vê baştir bên xort û keçê me hewl bidin ku zimanê xwe bêtir bi kar bînin, bêtir li ser rawestin.